Beriya Serê paytaxta Hırvatistan Zagreb bikevne şopî ve diguhere bajarê Roniyên Periyan, bazarên Diyariyan, qada pîrozbahî û ahengan. Ji dawiya meha mijdarê heta hefteya yekê ya rêbendanê bi dehzaran nîvanên ji 4 aliyê welat û derveyê welat têne Zagrebê. Da ku li derdorê bigerin, li kolan, meydan û parkên bajêr yên biriqandî, bireqisin û kêfê bikin. Piştî 2 salan ji pîrozbahiyên sînordar yên ji ber pandemiya Covid-19 ve berfembarê Zagreb xwe vekir. Bi gelek bazarên serêsalê yên ku xwarin ve xwarin û diyariyan difroşin. Hevdem zêdetirî 7 konsert, pêşengeh û lîstikên şano yên li serenserê bajêr jî ji mîvanan re têne pêşkeşkirin. Ev pir xweş e, herî davî mirov niha dikarin li hev bicivin ve xwarinan parve bikin, bi hev re dilşabin û kêfê bikin, me beriya vê kiriye. Li olkên darîn yên ku li park û meydanên bajêr pir bedev hatine xemlandin, firoşkarên xwarinê lez dikin da ku daxwazan bicih bînin. Sosiyên bi trofil baş tên hez kirin, her wisa wafil jî. Firoşkarê xwarinê Stîp ji ber qelebalığiya li Zagrebê kêfxweş e. Firoşkar Enko jî ji nû ve destpêkirina pîrozbahiyan gelek dilşad e. Pir xweş e ku herî dawî tiştek wiha li bajêr çê bibe. Enko dema ji xizmeta kiryarên xwe navbereke kin dide kêfxweşiya xwe ya ji ber girseyan û ahengên li bajêr tîne ziman. Di demsala cejna Serêsalê de yek ji cihên serekî yên li Zagrebê qada mezin ya cemede ya li navenda bajêr e ku ji hemî mîvan û pêşedanerên şarezêdar re derfeta şemitîna ser cemede ya belaş pêşkeş dike. Özlem Yasak, Dengê Amerika.